Ji ber têkçûna rewşa aborî û ewlehiyê li Rojavayê Kurdistanê, pêleke nû ya penaberiyê dest pê kir. Bi tenê di çend rojan de bi sedan malbat berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Pêl ji destpêka sala nû ve dest pê kir ta beriya sînor were girtin, zêdetir ji 1200 kesî derbasî Herêma Kurdistanê bûn û li kampa Berdereş hatine bicîkirin. Li gorî berpirsê Rêxistina Berdereşê ya PDKS'ê Hoşeng Semgemor ji Arkê re da zanîn ku zêdetirî 1200 kesî ji penaberên Rojavayê Kurdistanê gihîştine kampa Berdereş ya bi ser parêzgeha Duhokê ve û di nava kampê de hatine bicîkirin û her wiha kel û pelên pêwîst ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve li ser wan de hatine dabeşkirin. لە هەفتەی ڕابردووەوە هەتا ئێستا ئێمە ڕۆژانە پەنابەرمان وەرگرتووە لە کەمپی بەڕدەڕەش و هەروەها ئەو پەنابەرانە زۆربەی زۆریان زگوردن و خێزانیشیان تیا بووە. هەتا ئێستا ئێمە لە کەمپی بەڕدەڕەش پتر لە 1000 کەسمان وەرگرتووە. وەکو دەزگای خێرخوازی بارزانی هەڵساوین بە دابینکردنی کەلوپەلە سەرەتاییەکان. Jêderên taybet ji penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku gihîştine Herêma Kurdistanê ji Arkê re ragihandin û gotin, Rêveberiya PYD'ê rê dida qaçaxciyên xwe ji bo ku xelkê derbasî Herêma Kurdistanê bikin û ew qaçaxciyên bi ser PYD'ê ve 300 ta 400 dolarên Emrîkî ji penaberan li hember yek neferî werdigirtin. Di nav malbatên ku gihîştine kampê, malbatek bi 5500 dolarên Emrîkî derbas bûn û rojane bi sedan kes ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê dibûn. Ji aliyê xwe ve jêderek agahdar nexwest navê wî were aşkerekirin, da diyarkirin ku binpêkirinên grûpên çekdar yên bi ser rêveberiya PYD'ê ve her wiha têkçûna rewşa aborî û nebûna derfetên kar dibine sedema pêla penaberiyê yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber desthilata PYD'ê û siyaseta wê ya xerab li ser xelkê ve û leşkerkirina ciwanan bi neçarî û revandina zarokan roj bi roj pêla penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê zêde dibe.